Rojekê ez çûbûm merasîmê şehîda. Ji xwe sersaxî ji bo hemî malbatê şehîdan re em dixwazin. Ez li kêleka goristana şehîdekî rûniştî bûm. Li kêleka min jî dayikek Kurd hebû. Min ew nas nedikir, wê jî ez nas nedikir. Min lê nizanim kî jê re got ku Şeyma dinivîsîne, helbesta dinivîsîne. Ew jî dayika du şehîda bû. Hat cem min êşa xwe, azarê xwe, birînê xwe ji min re digotin. Digot ez dixwazim ku tu ji min re helbestekê binivîsînî. Rabû ew hevpeyvîn û guftûgoya di navbera min û wê dayê de çêbû min kir wekî helbest çîrokê. Min goriya min ya xwînşewat li pêşiya min dayikek kurd û bi dilşewat. Dayê got min ka wer ey keça gundî li min binêr carek bêfêdî. Min wisa lê nêrî û min got tu kî dayika delal. Dayê got ne xem e ez kî me lê bi çi tu xemgîn î? Min got ez miya belengaz, keça kurd û şanaz li nav neyara hejar û derd im. Dayî hêrdî hêrs bû got nabe tu bêjî ez derd im. Ka ew xewn û xeyal çawa bûn û got ma çawa bûn êdî winda bûn û çûn. Dayê sor bû wek agir û got got çawa xewn û xeyal winda dibin tu keçek serbixwe yî ne wek dayika xwe yî. Biner ey ke keça gundî rast e temenê min bû 70 salî emrê min çû lê her xewn û xeyalê min mayî. Min got ma te xêr e dayê tu dikê şêrê min dayê got na lê hûn dikin heta nîro û dibêjin besa îro de xweş bikin vê jiyanê. Dayê got keça min hej xwe hebe tu nekevî rêka şaş û xwe nedî paş. Min got na dayê ez nakevim rêka rêka şaş lê tu çi divî ez ê bikim. Dayê got êdî deng nema ji qirikê derdikeve lê dibêjin çîrok û gotin ji pênûsê derdikevin. Gotine min ku tu keçek nivîskarî. Min got bim ez ê te bibînim ji te re bêjim derdan û tu yê binivîsînî xeman. Ez mama timayê bêdayî ji ku zanî ku ez nivîskar im. Êdî nivîs min bû tirs dibe wê dayê çi bibêje. Dayê got binivîs li ser kurd Kurdistana mijar winda ye ez dibêjim bes e ev qêrîn û nalenal. Kula derdê me yê kula serxwebûn û her serxwebûn e. Heta kengî ev jar û bendestî biner destek tenê deng jê nayê. Berxwedan îroyê qet nîne westan, bênin pêşiya xwe têkoşîn û alîkar. Em hemî kurd in serbilind in, binêr bêneyara çi kire ji me kenê min nayê min dikenînin. Xewa min nayê min dirazînin, dibêjin jin jiyan azadî li keça min kirin her min destî. Ez bêmal hiştim, odeya lawê min yê şehîd avêtin. Kanî edresa wan, divê li wan bigerim wan bi war. Li wan xweş e ew pîsî ranabin li ser kursî. Xwarin hemî mafê kurdî, va ez ban dikim li hemî kurdan bibin yek heta kengî ev perîşan. Barê ketiyan kes ranake, rabe keça min rabe, birînê min qet xelas nabe lê ji bîr neke emanet û emanet ku tu binivîsînî li ser kurd û min ev helwest nivîsî.